Beriya 20 salan di rojeke weke îro de li stadyuma 12 Adarê çi bû? Çi dihate xwestin were kirin? Êrişa rejîmê çawa veguherî serhildana gel? Nûçegihana me Ciwana Cuma bi şahidiyên bûyerê re careke din ew roj bi bîra me zindî tîne. 12 Adara 2004an planeke qirêj bi zanebûn û bi armanc hatibû kirin. Ev plan encama lihevkirina Peymana Adanayê bû. Erka pêkanîna vê planê jî dan rejîma Be'sî ya nejadperesta faşîst. Di wê demê de xwestin ku Kurdan biçewisînin û tune bikin. Lê ew plan li wan zêvirî û rastî vê yekîtî û helwestê hatin. Stada heftê Nîsanê. Ev stada ku rejîma Be'sê nav lê kiribû û xwestibû ku vê stadê bike stadeke reş û Kurdan tê de qir bike. Lê îro bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re serhildan ji vê stadê hate destpêkirin û îro navê vê stadê bûye stada şehîdên 12 Adarê û serhildan û têkoşîn ji vê derê hate destpêkirin. 12 Adara 2004an de li Qamişlo di navbera tîma Cîhad û tîma Fitûwê ya Dêrezorê de maçek futbolê hate lîstin. Her kes ji bo temaşekirin û piştgiriya tîman li lîstgehê bûn. Yek ji wan kesan jî Kêfo Uthmaniyê ji Qamişlo ku şahid û girtiye wê bûyerê ye. Ew her du tîm peya bî mel'ebê bûn, xwe germ kirin, şoxlê deh deqa xwe germ kirin û li wê dê êrîş kirin. Li wê dê bi kevira êrîş kirine me bi rastî em jî destevala na ew kevirê reş bûn. Bi kevira û dara bi hemû tiştî û teb'an di vir de jî Hafizulnîzam jî arîkarî bi ware dikirin. Li erdê jî û li wê gulbanî jî arîkarî bi ware dikirin. Ber ku ber çavê min çêbû xortek do bi wa darê Hafizulnîzam serê wa hat şikandin û li pişta wa ketin. Kêfo yê ku ew roj ji ber çavê wî narin, di nava wê serhildanê de bi destê rejîma Be'sê hate girtin. Em wa çend rojê ku em di zindana rejîmê de man bi rastî yê ku rojekê saetkê jî di wî çaxî de 2004 de hatibe girtin bi rastî ke inu bi sala hatiye girtin ber ku her tiştê dijî însaniyetê dijî exlaqê însê ismê însaniyetê û û exlaq bi vê rejîmê re nebû bi rastî. Yanî heta cixara bi serê me tefandin û ez yek jê niha jî ez guhekî xwe hes nakim ji 2004 ve guhê me hate teqandin. Faşîzma nejadperest a rejîma Be'sê armanca wê fitne û tevlihevî di navbera pêkhatan de bû. Di wê bûyerê de zêdeyî 42 welatî şehîd û bi sedan jî birîndar bûn. Ev muxetet danîbû, ev nedanîbû dixwest fitnekê çêbike bi rastî. Ê me em xwe jî zanin pêvan bajarê Qamişlo ne û bajarê Qamişlo hemû kewna tê de hene. Bîma inu insana riyadî ne em sporçî ne. Ez yek jê tîmê me ereb jî tê dilîstin û mesîhî û ermenî jî mir dilîstin û heta roja îro jî mir dilîstin. Çirûska serhildanê li Qamişlo pêk het û belavî Kobanê, Efrîn, Şam û Helebê bû. Gel bi wêrekî li dijî desthilatdaran rabûn serhildanê. Banga min ji gelê Kurd taybetî heye tifêm kir, gelê Multîqê sax jî taybetî gelê Kurd ku em bi rihê duwazdehî Adarê ew yekîtiya ku duwazdehê Adarê ku çêbûyî ew kesê Kurd şexsiya Kurd hemû beşê xwe ve kire yek. Em careke jî bi rihê şehîdê duwazdehê Adarê ku em yekîtiya xwe bêtir xurt bikin taybetî yekîtiya gelê Kurd. Ev serhildan li hemberî neheqî û zordariyê bû destpêkirina şoreşa gelan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û veguherî sembola berxwedana gelê Kurd û bingeha avakirina netewa demokratîk.